چند سال چون چندم سالدنگ و گری بی خلمامتی و برچی پرخونجی چوتناتی بزانم چند سال چون چندم سالدنگ و گری بی خلمامتی و برچی پرخونجی چوتناتی بهار هات بر تلیا ازی بندی وارم لگندو باجارا و سرچیا اشتی بهار هات بر تلیا ازی بندی وارم لگندو باجارا و سرچیا اشتی ایوار باش تماشاوان هجا نیوان دلال پشت دما از و هوالا خیچیدم لسر وشانا پکانه جن و هنر برنامه جن و هنر از و هوالا خیچیدم ام لمانا و نیوان دارن این بخیر هاتن ام هیرو تبله هف برنامه که خوش برنامه که زلال ده مجاره که گرینده ام تبله هف در باس بکن به نیوان خیلی خورد وکی اونجی دزانن هیرو روژا ایلونه روژا آشتیه آشتی جهانه لی امه هیرو تبهب وی مجاره نقاش بکن روژ ایلونه یکی ایلونه جبوی کرده ده چمانه جبوی کرده واتا خچیه ده نو وی روشه ده امه چوابین روژا آشتی جاره کدن اون بخیر هاتن اره تماشاوان هجا نیوان دلال وقت فیگانه جی وانی زمان پشتی دوما ام دی سال مالا و بون نیوان براستی ایچی دوما دا مخواست هنه گوهارتن جی ده برنامه دا چه ببه سری دا من ناوه برنامه خکره جن و هنر یادن جی من روژا وی جی گوهارت کره روژا پرشنبه وقت فیگانه جی وانی زمان هیرو یکی ایلونه روژا آشتی لجیهانه مجی خواست ام لسر وی مجاره و کرد آناتولیا ناوین هنک لسر وی نقاش بکنی جبو به مدن نیوان خه بقیمت دعوت برنامه خواه کرن ام جبیر نکن ام بینی پروگرام ما پار وکن و ببین انداما پیکان تیوی جی جبر کو هم هین زیاده تر ناوی خه دنگی خه بگی جنی هر درکه از نها دخوازم نیوانا ما سیوگی کوینجو اون نسر اکرانه تو بخیراتی سیوگی کوینجو نیوانا میدن نجلا باران تیش بخیراتی سر چاوا هاتن هردجی از کرتاسی بدم ناس کرن سیوگی کوینجو جگندی بومسزه 14 سالان لی اسویچره لوزانه دا اندام شارداری لوزانه لسر ناوی کردا دور دا دخبته دو اکتیویست ما پر بقیمت نجلا بارانجی وک اکتیویست کرد لدانمارک از باورم برجی دو شارداری دا بو اندام او داره نوسا یعنی چپی دانمارکی دا دو اکتیویست ما کرد بقیمت دیپلماسی کردا د دیپلماسی دا تمثیل دکن ام جیرو دخوازنی بوان را لسر یکی ایلونه ته چواتایه جبو کردا ته چواتایه لوزانه چواتا سری کردا د سیوره دا چواتا سری کردا ام هنک دخوازنی سروانا به کرتاسی نقاش بکنی دن کنی بله از دخوازم نها جنیوانا می نجلا بپرسم دیسا بخیراتی نجلا از دخوازم بپرسم یکی ایلونه جبو ته چواتایه دیروکا وی چیه و جبرکو ام کرد بونی 4 پارچه لجیهان بالا بونی یعنی توپ باران از هر کله جانم پشتی دمها یعنی تبلیغیش چه ببوری نجنا هذا بینی یعنی کرد بونه 4 پارچه دنیای بالا بونه یعنی هر روز تقین لسر ہے قیرین ہے کشتن ہے یعنی هر 4 پارچه جی داگر کرنه لی کرد دیسا جی دبین آشتی چما موقعس آشتی دخوازنی یعنی کردا مثلا
tecrit heye kesên aşîtî xwaz hemû di giştke di girtîgeha dane bin tecrîtê dane heta tecrît ranabe Kurdê çawa azad bibin an jî li Orta Doğuyan bênê çawa aşîtiyê pêk were em dixwazin di vê çerçeve da nîqaş bikinî di vê çerçeve da bi nîvanê xwe re deng kinî kerem Necla. سپاس دکم ji bo bernameyê wê erê aşitî ji bo Kurda çi ye aşitî yani ji aşitî ziyadetir azadî ji bo Kurda lazim e Kurdê azadî dixwazin Kurdê bin destin yani bin dest welatê mezin in ji bo yani aşitî ji bo me em bêçare nî ji bo wê ku ji ber vê ku em aşitî dixwazin Necla Vallahi Necla cemî dez barin rastî jî em me gotiye me nabar du madayê hem hevala çîdem ez jî hinekê heycana me wek em programa siftê çêdikine li ser me ye em ji niha da lêborînê xe ji temaşevanên hêja dixwazin em dibên bernama me belav bikin li ser kanala me YouTube pêkanê bibin xune li ser teknîkê herhalde tiştên teknîkî di bernama zindî de çê dibin mixabin heval Necla tu dixwazî yekî ji bo yekî îlonê çi bî ji bo Kurda tê çi wataye em çi bikinî yani aşîtî çawa were Kurdistanê yan jî Orta Doğuyan bînin yani aşitî yani bo min rêk dûr e yani rewşa niha Orta Doğu'da yani pir millet pir kes dibên yani Orta Doğu örnek dimilinin yani her welatî aşitî were li Orta Doğu aslanê yani ew tiştekî wan mixabin dirokê da yani aşitî ne bak ji bo Kurdan jî ez nizanim yani ez pir nê optîmîstim pir nê pozîtîfim çünkü ez nizanim yani bi kere aşitî bikî yani kî muhataba me kî ye yani kîjan welatî kîjan millet aşitî bikî yani na em na ez çim bêm em ê bin destnî edin jî serbilindin yani asla yek nabe yani denge tune denge nabû aşitî jî zor yani welateke em dagir kirinî hêbûna xwe ser tunebûna Kurda çêkirine ya eger em hêbinî ez dibêjim ew ê tunebin ji bo vê tirsê ez bawerim naxwazin aşitî jî were naxwazin Kurda muheteb şihaynin Loma jî em dibêjin em dîsa jî aşîtiyê em Kurdê winî ser dinyayê em ê bixewinî yani em ji kesî cav nakinî ne li benda kesî nê ema em ê çawa çareser bikinî ez Necla teknîkî problemê te hene ez bawerim teknîkî problem heye em bi heval sevgiyê berdewam bikin heval sevgî aynı pirsek me ji Necla kirî em dikarin ji te jî pirs bikin ji bo Kurda aşitî tê çi wate ya jî di vê pêvajoyê yani vê sürecek em tê da derbas dibinî mana xe heye ya jî çima Kurd îlla dibên aşitî Êvar baş hemû temaşevanên pêkanê silav û rêj were serê te dixwazim bibêm ku yekî îlonê roja aşitiya cîhanê li hemû gelan re aşitî û ji gelê me re jî aşitî û azadiyê bîne her wisa dîsa dixwazim ku
Vê rojê da hemû şehîdên me ji bo aştî û azadiyê canê xetanî xefeda kirinî. Wana bi rêzdar û mînetdarî bîrtînim, bejna xwe bervan tevînim. Aştî ji xwe cîhanê de aştî û Kurdistanê aştî mirov dikare hinek piçikê bi du tiştê cuda em dikarin bi dest bigirin dest. Roja aştiyê ji xwe Sevgi bi bora tu dikane telefona xwe çax kî ji ber ku görüntüyê te tam net nabe. Tamam. Baş. Gelek spas. Tamam. Wek temaşevanê weş dizanin roja yekî îlonê ji xwe dema şerê cîhanê duyemîn Almanya êrişa Polonya kir, vê manê de vê rojê de dest bikin divê ku bila dünyayê de din şer hev bibin, yani şer bisekin ji ber wê jî navê wê rojê kirin roja aştiyê. Îro ji xwe cîhanê de 20 sal nemberî û sêyemîn şerê cîhanê de berdewam dike di qewmeye. Hem li Kurdistanê hem li Rojhilata Navîn hem jî va şerê dawî li Ukraynayê dest pê kirî, em zelal dibînin ku hemû dinya nav aloziyekê dixwaze heye. Va şer çima ew qas berdewam dikin şer tê yani îşekê kî şer dixwaze, kî şerker e û kî jî encamê şer dişîne. Di dîrokê de heta îro mirov dema meze dike yek her tim şer dixwazin devletê desthilatdar in. Ber ku ew naxew şer ekonomiya wan li ser şer e. Ber ku ekonomiya wan berdewam ke ew nan her tim li şera derdexînin. Evet, mesela Orta Çağ'a wisa bû niha li serê 1900 de dest pê dike 100 sal heta nîro 2000 de mirov li cîhanê meze dike taybetî jî Rojhilata Navîn li axa Kurdistanê Rojhilata Navîn her tim welatê desthilat piranî jî yê Ewropî wana şer derxistine. Yani dîrokê de şerê cîhanê yekemîn meze dikinî, şerê duyemîn meze dikinî, ev îro şerê sêyemîn meze dikinî, her tim tarixa dubare dikeve. Şerê yani şerê aştî û azadî navbera gelê bindest û gelê welatê serhildan e, welatê serdastan e. Yê serdast dixwazin û ku herin axa wan, welatê wan dewlemendiyê wan bigirin, ji ber wan tek eleqê wan dewlemendiya û ekonomiya aborî. Gelê din î wek gelê Kurd e li axa wan dewlemend û petrol tê de heye û binerde û evkî van dewlemendiyê wan heye jî mixabin wek êşa wan 100 sala berdewam dikin. Vê madê mirov mes dike bivêtiya mirov yani ihtiyaca kesê mesela Ewropî îro gel ez wek gela dibêm gelê Ewropî bi aşitî û azadiyê cuda ye bivêtiya wek ihtiyaca gelê gelê Kurd yê mesela Ereb û yê Ermenî û yê Asûrî Rojhilata Navîn de jiyan dikin bivêtiya wan cuda ye. Yani wek ez dixwazim bînim ku kê çi bivêtiya xwe heye ew derxistî pêş. Yani mesela şerên Kurdistanê êdîn nes em dibê şerê aştî azadî ama rê jî derbas kirî şerê heyîn tu nebûniye. Ber ku ev welat mesela Kurdistan navbera çar dewleta de par bûye ama bes ne navbera çar welata de navbera cîhanê de belav bûye. Ber ku piştre belkê peymana Lozanê em dema me dest pê kirin dikarî xeretir vekin ama mesela Kurdistan serê 1970 de peymana Lozanê hat mesela 4 parça kirin. Ama Kurdistan ne 4 parça teneye. Ber ku ew kesê Kurdistan kirin 4 parça peymaneke navnetewî morkirine. Ji ber wê jî ev nikare jî işte Kurdistan navbera Iran, Iraq, Sûriye û Tirkiye de 4 parça ye. Na, Kurdistan aslında 1000 parça ye. Erê 4 parça nabarê welatê Rojhilata Navîn de ye ama ev şer, ev peymaneke navnetewî ye. Hemû welatê desthildar êk ji
شهر یکمین جهان درکردی وانا او مور کریه دستور آوان کردستان بو چاک بارچه حتی روژه دا حتی اوی روژی هم آنها شهر کردستان تین دمشتن مزد کنی اولاتی دستور بر آنها جیل پاش پشتا دولاتی وقت ترکیه نه پاش پشتا عراقی نه پاش پشتا سوریه نه دولت که وقت سوریه بچو سری 2010 حتی نیرو يعني شاهد دبك ووصل صار لنا الساكنة دماغ عرب بهارت شيبو تقول قاعدة تقول سوريا روجة كده ناس ساكنة لحن بالخنادة أما شيء رغم إيران وروسيا والبشتوانة چند سال 15 سال 20 سال برخطرية ولا تبي وصل مثلا تركيا نفس طريقة دولتك نه تركيا دولت ناتو hem dünyanın leşkeri kazıyla mezintere. NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip. Mirov bu adıyla mesela dedi bu yani bir şehri Mirov tane tek rojlata nabi tane bu şehri Kurda ve Navara Kurda Türk'e Arap Farsa da ne rastı. Başlar şehri Kurda ve şehri hamu cihanı ya bu hamu cihan erişe Kurda Türk'e. Anan Kurdistan'ı tamke Almanya erişe Kurda Rojavatkı. Ama İHA İnsansız Hava Uçağı ye Amerika'na ve ye Rusya erişe Kürdistan'a etkin bomba tıkı. Jbarıcı yani divitiya gelmeyi arşivti ve maneti de roja yeki ilone cudaya kese Avrupi ki qed nizanı şer kudara rojlata navin kudara az zengini avoriya avno refaha viro yela Avrupit nav da dijin sayı keda yeş kudarete avna qed xeber awantına avna mana ke juda dina yeki ilone mesela az euro yeki ilone ve çuma kar از 14 سال وداره من روزانه ای کس رو یکی پیروز نکرد وداره اروپی راستش پیروز نکرد نه زانشته چه معنی بویوان پرسکره که من نبیست کرم کرد ما قد demek جبوی وان نپیوسته آشتی اما فکره که وجود هم نزد کنه وانا ایروژی سره حضر نسید و دیجی دولتی خرابه کنه دولتی آن سیستم آن کپیتالیست چونه کردستان افریقا و روجلات نوین هر کدری در آخر در زمان هیه لو داره و درنا کنه کلونی و درنا حتی روجا ایروژی وقت سمرگی وانا دخل خود آن دخل خود آن دمجن و در زمانی آن و یه بدمرده سرده دخل او کسی وان گلی اروپی به داری تجیجی خبر ما شما کنه اونا نزنگ او در زمانیش کلاریته یا اون خودا کیشی جبر وشی جبوی کرده کی بود کسی که روجلات نبیم بو یکی آفریقی بندست آشتی و آزادی جدای روکا یکی ایلون جدایه بلکه جبوی من هدیا آشتی آزادیه هدیا که مثلا یورو سری سبه دایی که آشتیه استانبوله خواستن داخویانی که بده پلیس erişim okursa kesin pinçaf kere. Jboy kesi yani dayı ki aşitiye dayı ki cumartesiye ye sağlam kadın bir hastiyet zarur ki kesi kim ev kesin jboy kesin aşiti cudaya divitiye grindiyo yeki ilone cudaya jboy kesi Avrupa jiyan kat nizanu ku ev devlemendi ev hebuş kadarite jboy cudaya yani ki diviti kapçı heye ihtiyacı kapçı heye dikabın peşve. Gele Kürt sağlam rastici ketipi azadi yapar. Azadi zaten azadi aştire der bastı ve jberleş bu Kürdan aşti ne aşti ki usap kesedine. Andızan hebunut ne buna me bir rojere der bastı aştire der bastı. Jberleş bu gele Kürt gring aşti. Yani به تایبەت ji بۆی ژنە ژی ئازادی ڕۆژە ئاشتی مهمەت چونکی بارەتە تگو تناو عشیرەتە دا شارێک دەبوو tu nav tiştekî de şerek dibû jinê diçî şartê xetavêt nevarê ev şerat tê te daskandinê yani taybet ji bûî jina Kürt roja hîrotê çiwatê Vekta gotifigen
مرۆڤ دیرۆکێ دەژینە سەدکە چیە ژنێ کورد ڕاستی ناو civakê de gelek girîn e. Ger nav eşîreta de be û zemanê berê wek te gotî şer diketin jinekê şaxwe serê xetavê derdê şer bisekinî. Em mirov wê de bigire mesel dîrok hemû dîroka Kurda da jinê têkoşer mirov dibîne. Mesel wek ê Leyla Qasım, wek Besê, wek Zarîfê hemû îsyanê Kurda li ber devletê desthirdar rakirin de jinê Kurd çiyê xetigir. Îro jî mesela ger nav taqê gerîna da be ger Rojava be ger jî li Kurdistana Tirkiye lanê Tirkiye jinê Kurd rastî jî ciyekî girin digirin. Mesela me qala dayîkê cumartesî kir, qala dayîkê aştiyê kir. Mesela Emine Şen Yaşar dayîkeke bi 2 sala bi serê xwe tenê ber adliyê Urfê Rûştiyê tekoşînî dike. Mirov rastî jî mesela mînakê van mirov cîhanê tune ne. Ve gidin mesela diya Gürcistan doku. Jimekeke bi serê xwe 2 sal keçika xwe digere. Hemû konfijiyê li alî Kurdistanê yê Tirkiye tên kirtin ser jinê tên kirtin. Ma çima ew qas jin berxetine ber ku sîstema yani ya devleta Tirk yendî û şixwe wisa ye yani devleteke mêre devleteke tehemûla xê renga û kesê cuda tune ye û zîniyeta we jî zîniyeta êrîn e. Ji ber wê jî mesela ana civakê de hemû alî aborî û kesek bû rastî mesela Sûkê Mêzeke kesê ji xwe taybetî piştê şerê Rojava şuda kesê wek penaber hatin Tirkiye mirov mêzeke gezava mirov parçe dibe. Ew ji xwe dayîk zarok sûka nan berev dikin çêpa berev dikin mirov yani wisa kiriye sîstema polîtîk civak anî asla înkarê. Ji xwe malbat bi tevî topçû û wisa bi hevdera înkar dikin. Civakê jî jin kevirê yekemîn yê civakê ye, yê malbatê ye. Civak jî malbat jî li ser jinê didome. Eger ku jinek mal da ne kêfxweş e, jinek pirsgirêkê wê heye, ew civak jî pirsgirêk e. Ew civak kêfxweş nabe. Ew civak rojê xweş nadine. Ji ber vê jî devlet wê baş dizane, sîstem wê baş dizane ji ev êrişina hemû ser jina didin. Îro Tirkiye rojekê 4 jin jiyana xwe dest didin. 4 jin tên kuştin. Ev bi destê devletê tê kuştin. Ama mesela alîya jinê Kurd jinê Kurd ve ev de qistiye bilincê. Mesela ne vekî alîya jinê dine rojhilata navîn wek jinê Erebiyê Tirk serê xeldan nadin. Jinê Kurd ber ku mîrasa wan me gotî mîrasa wan ji Leyla Qasım tê ye. Wana ji Besê Zarîfê mîras haytinin jinê Kurd serî de nayînin. Ve çiyayê Kurdistanê asîne. Serê xeş tu kesî re da nayînin. Ji ber wê jî mînaka mesela Emine Şen Yaşar em li Loma da ye. Serê xeş jineke neheqê qebûl nake 2 salin serî devletê re dike. Ji ber wê jî yani mirov ciyê jinê civakê de baş analîz bike dizane ku aştî jî bi destê jinê ve ye. Azadî jî bi destê jinê ve ye. Gelê Kurd vê baş zaniye. Mesela Birêz Öcalan jî wê baş dizane ji ber wê jî taybetî giringiyê te dibe ser ciyê jinê nav civakê de çi ye û heta wisa jî dibe heta anî jin azad nabe civak azad nabe. Ji ber wê jî jinê Kurd êdî hatiye asteke pir polîtîse bûye. Em ji xwe nebûye. Jina Kurd keda 3 salî 4 salî 5 salî û tevgera Kurd giringiyê dibe ser jinê pêşiya we vedike jina Kurd perwerde bûye êdî. Yani jinê Kurd îro li Tirkiye'de û rojhilata navîn de û ciyekî cuda ye. Yan jinê ber aştiyê vekî azadiyê vekî azadiya gelê Kurd jî azadiya rojhilata navîn ji vekî jina Kurd e. Ev jê re nas mesela her roj sûka mêzeke her roj çalakê mêzeke jina Kurd pêşkêşiyê dike yê jê re. Ez kilasî dikarim pirêvî. Rast evvela min çiğdem ji me re hîro nêrînin hatine, peya min hatine.
gelek spas sevgiş bu peyamenden hoş. Ka reji jmara mesaj henam henek wana pirsen ve hebin un dikarin bipirsin. Nivana me sevgi koyuncu Lozan'e da لسر ناوی کردا دور ده دخبته پرسین و هبن ام دخوازنی عنوانا جی بپرسن جبر کو 100 سالا لوزانه جی نزدیک بیه ام دخوازن yani دوی 100 سالا لوزانه ده کرد لبندا چبن ام چه هیوی بکن yani jine دوی 100 سالا لوزانه da roleke çava bilizin hinek dixwazi ve yani te bukanî serva mijarna hinek ji me re denkî yan jî eger nê amade bî em Necla بۆ کارتناکە ez karim bersiv bidim. tamam kerem ke Ama yani derbasa eger em derbasa deşa peymana Lozanê bin bila Necla ji me re kerama xwe biçikê peymana servêtê çi manî çav bû ra Lozan dîroka Lozanê bê ez jî îro Lozan çi ye boy me çi watê çi manî û rojavayî ez dest bigirim. Dibe Necla? Necla me programa me jî wisa bile tiştên teknîkî cem Neclayê hene ez bawerim hinek çê bû ez bawerim Naatıştine narın destemi. Tamam o zaman te ji me re qala Lozanê Erez bahsi sevr bukum. qala sevre Erez sevre bukum. Lozanê giredinî اما قحطه خجی بکنی تماشاوان هجا راستی جی برنامه ما بلاو بکن لسر کانالام یوتیوبه ببین آبونا کانالام یوتیوبه جبوی که ام دنگه خیر به نیوان خواه خورد به مجار وسا گرینگ ام ده هر کس کی بگنی ام ده هر جنک یادم بگنی و هر جنک خیلی برنامه ما دا ببینه و واتشتنا و مرا نقاش بکه و نیرین خبین زمان جمرا نیرین خجی بنفسنه کرم که حوالا نجلا ببورنه من برن Spas az bahsi Sevr anlaşması bıkma. Sevr yani ببورن Birinci Dünya Savaşı eger yani tu bixwazî tu dikanê Tirkî jî berdankî eger tengasîl cem te çebe tu dikanî Tirkî jî berdankî dîsa problem tamam dengê geçti te tamam na problem tine xerin yaz gibiyim. tamam kerem ke Tamam. Hadi. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından yani Birinci Dünya Savaşı 1918'de bitti. Hemen ardından yenilen Osmanlı İmparatorluğu dağıldı yani bütün ülkeler arasında yenen ülkeler arasında dağılım yapıldı. Yenen ülkelerde bunlar kendi aralarında Osmanlı İmparatorluğu'nu dağıtmaya çalıştılar. Bunlar İngiltere, Fransa, Yunanistan ve İtalya. Sevr Anlaşması 10 Ağustos 1920'de imzalandı. Anlaşmada bütün Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılımı İstanbul ve Anadolu hariç bütün Türkiye sınırlarında dağılım olacaktı. Şu anki Bitlis, pardon Bingöl müydü? O sınırlar Ermenistan'a, Hatay, güney tarafları Yunanistan'a ve öbür şeylerde Suriye'ye yani Arabistan'a verilecekti. Bütün Arap ülkeleri zaten dağıldı. Bütün Osmanlı İmparatorluğu'nun Arap ülkeleri dağıldı. Bu Türkiye temsilcisi olarak Sultan Mehmet 6. Mehmet katılmıştı. Boyun eğmek zorunda kaldı bütün şeyleri. Yenilgiye rağmen boyun eğmek zorunda kaldı ve bütün şeylere evet dedi.
Yalnız hemen ardından Atatürk ve yandaşları, arkadaşları Misak-ı Milli diye bir şey yaptılar. Misak-ı Milli yani ulusal yemin. Ulusal yemin yaparak bütün Türkiye'nin bölünmezliğini ve şu anki sınırları içinde olan sınırlarını belirlediler. Ve bütün o Osmanlı İmparatorluğu'nu bölmeye çalışan Sevr Anlaşması'nı kabul etmediklerini ilan etti. Ve bu şekilde Atatürk İstanbul'dan çıkıp Ankara'ya gidiyor. Anadolu'ya gidiyor. Anadolu'da aynı zamanda Kürtlerle konuşuyor. Kürtleri sesleniyor. Diyor size yani birçok vaatler veriyor. Özellik vereceğini, birçok haklar sağlayacağını vaatini ama ve bu şekilde de Kürtlerin desteğini almış oluyor. Bir saniye. Yani kısacası bütün Osmanlı İmparatorluğu dağılıyor ve askerisi çok zayıf duruma düşüyor. Aynı zamanda bütün ağır yani silahlandırılması engelleniyor. Ekonomide 10 ülkeden oluşan bir komisyonun eline geçiyor. Yani bu Osmanlı İmparatorluğu için büyük bir yenilgi tabii. Ama aynı zamanda Misak-ı Milli yani bu arada Türkiye'yi oluşturmaya çalıştığı için onlar bu dağılıma karşı çıkıyorlar. Ve zaten ondan sonra bütün şeyler geliyor. Herhalde bundan sonraki Sevgi bahsetmek istiyor. Lozan Anlaşması. Hemen 3 sene sonra birçok ayaklanmadan sonra hem Türkiye'de Kürtler tarafından ayaklanmalar oluyor. Bir de Türkiye kendi çapında bu işgalci şeyleri çıkarıyor oradan. Yunan olsun, İtalyan olsun, Fransız olsun bu tür şeyleri savaşla çıkarıyor, isyanla çıkarıyor o sınırların, Türkiye sınırları içinden. Sevgi'ye eklemek istediğim bir şey var mı? Lozan hakkında. Ya da Lozan'a direkt geçeyim mi ben? Geçebilirsin. Lozan'a geç. Yani evvela Efendim? Öyle söyleyelim. 19 Mayıs 1919'da Atatürk Sevr'i kabul etmeyerek Samsun'a çıktı ve ondan sonra Lozan oldu diyelim. Konuyu Lozan'a bağlayalım. Sevgi Keremke Tujbo Lozan'e çıtıkası beyci. Şöyle yapalım. Necla kısaca Lozan'ın tarihine değinsin, ben alayım, devralayım. Kerem ki. Necla sen tarihini bilmek istiyorsan yoksa ben alayım mı? Yani tarih olarak ben alayım mı yoksa sen gün olarak mı konuşmak istiyorsun Lozan hakkında? Bana öne be Kürdi Dwi alida da Sevgi Lozan'da ez bim dwi alida dixebite. Bejin Tamam. Sevgi dwi alida berdam ke Lozan'e. Kerem. Necla baksa mora servekir eji baksa peymana Lozan'ı bakın küçük. Vek hemûj dizanin peymana Lozan'ı 24 Temmuz 1923 da Welatê İsviçre bajarê Lozan'ı qesra Rumîne da Seraya Rumîne qesra Rumîne da hate morkirin 143 madde da tê avakirin. Bele. Beşer cuda ne? Va 143 madde da deni demi Osmanlı kapitülasyonu da ekonomi da boğaza da bugre hattani mafi azınlıklar cuda beşe cuda ne? Ya mijara mekser Kurdaye ya Kurda çalakat Ali Kurda alakat ki peymana Lozan'ı yekemin peymana nevneteviye devleta Türk jî erê kiriye. Belki hatta peymana Lozan'ı devleta Türk ne resmiyete ve nineye.
برکو شهر جهان یکمی بو شهر خلاص بو عثمان هات پارچه کرن سر آخا عثمان 24 ولایت عرب درکتو وش اوسا بچتکن اوسا پارچه پارچه ولایت کرن یه آناتولی رمایی آخا کردستان یه ارمنی و اسری بچک بدست ما بود yani öyle derek serve hatı bu gotini ku velatek Ermenis bu Ermeniya velat bu Kürdan ve avakırın. Vajı öyle demeyin şer halas ne bu? Hazar mesela peyman serve hazar nasıl pista da bu ama Türk Kurtuluş Savaşı ve Atatürk dama dest pekir yekemin hedefi ki battal kırna peymana serve bu. Berküst Müpre usta da fikret bu eğer bu ser tekere yürürlüğe şu an tu ah desmeden ama tu mafimeden ama bu usta hile u gavet Ali Rusya. Rus Ali xakıstı usta velatı Avrupa'yı ye destindar ye ki peymana serve mürkürni ştırsara gotin ödeme Rusya sosyalizm jebu. Gotin ku bla Türkiye neçe Ali Rusya Sovyetler Birliği olan Ali sosyalizmin xort nebe xwastin Atatürk û Aliyê xexin ji ber vê jî peyameke nû pêşkêş kirin. Ew peyama nû jî ya Lozanê ye. Lozanê Aliyê Tirka da destketiye. Rastî jî wek min gotî care yekemîn welata Tirka, devleta Tirka navnatevî hate naskirin. Ew yek min nebîst مگو به وی انlaşme Lozan'e hatta naskırın lüvedami. Cara yekemîn Lozan peymana Lozanê yekemîn peyama navnetevî ki devleta Tirka hate naskirinî û komkujiya Kurda, inkara Kurda, imha Kurda jî hatî morkirin. Ji bo Tirka pêşketî ve hene, ji bo Kurda jî ji 100 salî da roja îmza kirin û morkirin heta wî ra jî komkujiya Kurda, soykırıma Kurda, Kürtîn hası ki ev morkiriye. Va ji wê rojê de hettanî wî ro mesela bîst ne îsyan çêkirine. Kurda tu carî va peyam qebûl nekiriye. Va peymana Lozanê ne peymaneke ji bo netewaya. Peymana welatê destildar e. Welatê wek işte yê Fransa, Almanya, İtalya wanek şerê yekemîn cîhanê ser ketinî qezenc kirinî va peymana wana ye. Ne peymana gela ye. Gela tu devam dakir. Peki evvel az beş ta perskim yani ve vakti visa bu naha mesela Lozan edin kave sala sedi ya naha çıbıbe. Mesela naha 100 salı hatırcıkır Lozan ya xirab bibe ya jî naha konjonktüra naha hatiye çi vakti. Va mirov dikare aliyê Kurda da Lozan tê çi mane, aliyê devleta Tirk da tê çi mane. Mirov dikare piçkî pêşkêş yani baxfe serê mirov dikare bifikre. Aliyê devleta Tirka da jî Atatürkçî cuda Kemalîst ûsalcı cuda nêzik dibin. Kesê AKP û Erdoğan cuda nêzik dibin. Ji bo yê ûsalcı pêşketineke mezin hebe ku Atatürk devleta Tirkî ava kir ji bo wan peyameke qezenc serketiye. Ew nê wê ew bikin yani wek dibe kutlama yani. Wek îde pîroz bikin derbas bikin. Ji bo Erdoğan jî kesê wisa AKP û muhafazakar va peyman ew dixwazin vê peymanê ji holê rakin. Tibî ku ev peyman êdî mîlada xwe xelas kiriye. Belkû ji bo çi? Mesela çîrema behs kir mîsak-ı millî bê manê önemli. Erdoğan serê 2010 da hettanî îro 20 salin hazirtiya dikeye. Pardon 12 salin hazirtiya dikeye. Ev êrişê Rojava jî, êrişê Afrînê jî, êrişê Kurdistana başûr jî vê manê de dikeye. Belkû ew dibe planê wî ew dibe ku sala tê sedemîn salvegera vê peymanê ye wirda dibe û bizanebûn dezenformasyona ji belav dike dibe ku 100 sal xelas bibe ev peyam dikevê ye.
معنی قنامه اپیام آلی نرنکه نه در باسه او دقیقه خوازه بزانه بون ویدی که مجموع مروبا راستی تشتی خوصا نینه یه یعنی آقاس حقوقچو کسی حقوق نرنکوی تخوینه وانا جی پیشکش کریه تو پیام نازانه نه روژا مور کرنی نه گوتی جبوی آقاس زمانیه او نینه پیام که بداویه یعنی اگه بوی ما معنی خطونه اما سالتینی یعنی 100 سال تجکر او پیام نکرده او پیمان دمینه یعنی اما اردوان او در AKP در دوری وان بزانه بود دخوازن وی تک میجوی مروبا که بیم کو اشته او پیمان خلاص بیه وان حسرتی وان هنه حسرتی وان دخوازن ان آلی میساق ملی کردن روژاوا و باشور کردستان وان کرده خد بین او ایریشه که AKP وان دکن همو بیه کرده این راستی جی و آلی وان دایه آلی کرده دا چه معنی آلی کرده و پیمان روژا کاتی مورکرین دا حتی نیرو پیمانه که به معنیه کرد قبول نکری جارا قبول نکنه برویشی هر کم سری را کرنه چه سایت تا بگره حتی نیرو 20 نه فرمان یا 20 نه جارا سری را کرنه ایستیان کرنه جبر کو دولت یعنی پیمان کاتین امضا کری قبول نکنه کرد دبیب ام هنه چاوه که سرویدان دبیب کرد هنه پیمان سرویدان دبیب کرد هنه مافی وان هنه امالاتا گیدنا 3 سال پیش تون دبیب کرد تونه دولت ترکوتی کرد تونه اما کوتی ام یک ولاتنی یک زمانی یعنی یک عالم یک و ولات نکنویش وانش مور کری کوتی ارید کرد تونه چون کرد بی قبول نکن دبیب ام هنه ام 100 سال برخط دادن به هر آنی هم برخط دادن ام هنه روژه و پیمان لوزانی مور کریشی او رو جنبه قبول نکن جبرایش جبوی کرده پیمان کشتا بی واقعیه بی معنیه کرد زادن تزانن اما کرد خوازن سالا تینی اوکاسا و گره ویست دمینه وی معنی دا خوازن همو جهان جبتن فهم کرن بین کو وسط سانی بر لوزانی و شاشتیک چکر ولات که همو کردستان هیان ملت که ملت کرد هیان 40 میلیونه 50 میلیونه اورو ولات dünyada kesi tu millet 5 milyon nüfusu xey be velat tune. Va jme vada bu lozane va peyama ve morke ve velatê me kir 4 parça 1000 parça em ji ve rojê hatta nîro em êşe dikişin. Ev êş ji rû vedaye. Werim de yê saras bikin. Ve çi rengî saras bin saras bikin ve kabul nakin. Ve hata kiriye ve tiştek şaştî kiriye werim ve rast bikin. Kurd ve dixwazin. Mesela îsal notne hemî salvegera lozanê bû 24 Temmuzê li vê derê konferanseke navneteyî çêkir Kurdan. Ev konferanseke pir girîng bû. Çima pir girîng bû? Ber ku cara yekemîn e hemû Kurd û xeynî qedepê hemû Kurd mijara vê mijarê de peymana lozanê bûne yek. Yekîtiya Kurda di ber de çêbû. Yê çar aliyê Kurdistanê û Kurdê Avrupê hem cîhanê hatibûn eyê wan hatine vir. Kurumê wan de temsilciyê wan hatine vê derê. Hatine vê derê wa salona ev salona tê da Kurdistan kirin 4 parça tê da peyman mor kirinî vê derê de konferans kirin. Konferans çê kirin serê sibê heta nîvarê li ser ev axtîn. Yani çözüm çi ye? Kurd dixwazin çi mesajê bidin cîhanê. Ji bo sala tê em ê çi çêkin? Ev naxîn û yekemîn carê ji kubatên ji min got ew Kurda çêbû. Yekîtiya Kurda çêbû. Wa mehnake mezin e. Wa mehna ji dijminê Kurdaran jî wekî dewleta Tirkiye jî welatê navnetevî re jî ev mesajeke dibe ku 100 salî ber vê dema İsmet İnönü mebûsê yê Bitlisê berxexist anî vê salonê de got temsilciyê Kurda ye mesela Kurda Türka tune ew xapan wê derê anî wê derê ku ew imza kir Kurd tuneyê ki tuneybûna Kurda imza kirin mesajek wisa danî îsal 300 kes vê salonê de got
7 سالی بر گو کرتونه بونه ما امضا کرد işte 7 سالی ام بانی ام بدرینی ام نتونه ام هنه ام نه کرده بره ku ve xapandin û bi dizdikî û povdera ve beyvan mar kir ve em tu nekinî. Vanan em ne Kurdistanê Kurda به kurda به وسا هبونا خا به همه دنیای بستانın danın yani beyne böyle bir konferansı da yani rengi yekbune hatta hole ev konferans dostlara jî dijmina re jî konferanseke mesajeke pir girîng bû. Dostek gelê Kurd re ji gelê Kurd re tîne ve manê dikî em hene em tune nebûnî 7 salin dixwazin me tune bikin ama ew Kurdê îro ne Kurdê bê rêxistin rêxistinê wan hene ne Kurdê bê serokatî ne serokatî Kurdan hene. Van mesajeke girîng e ji dostara girîng e ji dijmina re jî. giringe rastı. Eval sevgi prastici yani ta peyamna pır berfereci dan bu yeki iloneci bu lozaneci tej nivana me heval nejlaji ve perskiriki pır yani beni me persekir ve tarihe da hatta ne irohani peki ve em beni jineke Anatolia navin ve للدياسبورا يجي لأوروبا ونجيان دكين براستيجي يكي إيلوني سرجنا أناطوليا نافين باندورا كخهاية Bila Necda berê bersiv bide. يعني az جبه هردي Necda. Dixwazî bibersivînî Necda. من فرصة Cinên بفهم Anatoliya ناكر navîn أريد figen dikanî dubare bikî. كوت كي Berî wê yani rêjî dikanî çend pirs hebûn dixwazim me ji wana ji hevala bipirsim hetingî heval jî hinek li ser lêhûr bibin. Hacı Mehmet Bozdağ pirsiye ez bawerim ji sevgiyê dipirse Lozan'ın 100. yılına dönük Avrupa'da demokratik ve diplomatik bir planınız var mı? Pirsa yekemin pirseke dijî hebû. Bilal Dilovan pirsiye gelo ihtimal heye ku naskirina heremên Kurdistan, Rojava û Başûr wek heremên serbixe warin naskirin. Pirse duyemîn. Wekî din hebûn rejî? Tinan ez bawerim. أول وهرد برسانا برسل بدن Ez pirsa yekemîn bersiv bidin heva Mehmet ji me pirsiye Heva sevgî hinek tu bêhn bide ma heval Necla berdewam ke. Kerem ke. Necla. Dixwazî va pirsana ما bibersivînî? تبرسي Erê. والله نظام يكي من مهمت بوزدا Ew ji bo sevgiyê pirsî ji ber dewlota ne بوي فرصة ما بفهم ناكر Figen tu dikanî dubare bikî pirsa xe? يعني برسا من مقوت كي و هردي جي تاجي هبال سرجيجي و برفرجي هم يكي إيلوني هم جي تاسبراني زمان أول سرجي بحثا konferans kir bahsa anlaşma Lozan'e kir mesela ez dibim ki li yekî îlonê li ser jinan Anatolya navîn bandoreke xwe heye ya jî aşitî jinê Anatolya navîn bi taybet aşitî ji bo wan tê çi mane ya jî aşitî ji bo wan maneke xwe heye yani jinên Kurdistanê yê hereketa aşitî da hevalê aktivîstê siyasî tamam wana famkiriye û berxwedana xwe jî didin hevalê me yani berxwedaneke başî din ama jinê Anatolya navîn çawa fam dikin roja aşitî يا جبوجنكي يعني حاجة أناطوليا حاجة جو كردستان حاجة درك هر جنك هر روج جرا برخدانه أو روجت كي أشتي تغازن يعني از شبيج
yani az nizanim ji bo jinên Kurdên Anadolû taybetî tiştek heye. Yani bu Yani yekî tu çi pêşniyar îlonê dikî bu jinên tiştekî Anatolya navîn rolekî çawa da aştiyê da bilîzin? Tu çi pêşniyar dikî mesela? Valla nizam. Ez qet ser nefikirim yani. Tamam o zaman Sevgi. Ez derbasa pirsa bibim. Sevgi hinek kamera tu çê bikî baştir serete nîvî xuya nabe. Ez kusura mezelek ez telefon tevlê dibime. Dervê. Başa, wisa başa. Tamam. Yani gelek komplo teorisi jî hene dibîne sed sala Lozanê da işte li Tirkiye petrol derkeve, bor derkeve nizam gelek tiştên teorî wisa jî millet qala tiştî veng jî dike qala tiştî veng dibe di Lozanê de yani tiştî veng hê tune. Yani acaba di Lozanê da di sed sala da hîn azadiyek were tiştekî cudayî çê bibe yani ayna mine bere devam ke yani çi bibe? Em Kurd çi hêvî bikin yani sed sala Lozanê da? Pirşî hene çîde mezberek pirsa Tamam yani başta bibim. psikoloji dikanı ana şirava bik. Pirsa yekemîn ya duyemîn de aslında perdera girdayine. Ay yekemîn evan Mehmet dibe ku li Ewropê dibe sedemîn salvegera Peyama Lozanê da alî dîplomatîk û demokratîk dibe amadekariyê ve hene. Ya duyemîn jî wek bersivê aslında ez wisa pê Tamam. pirsa jî bersivê jî ez lo me dixwazim herdû perdera bersiv bibim dibe rojava û başûr dibe êwer bênasî xebatê wisa yani. Xebatê sedemîn û boy salvegera Peyama Lozanê ji xwe 2 salîn me dest pê kiriye. Îsal ne. 2 salîn berkû va peyam yani her çiqar sen bînî ji bo me Kurda pir muhîm e jî ji bo gelê bin dest jî muhîm e û peyameke navnetevî her gelê ew dike eleqedar dike yani. Yek mor kirinî jî yek encamê wê wek qetliyam li ser hatin tixşîn jî pir girîng e. Me 2 sala ber vê dest xebatê xwe kir wek komîteyekê navê komîteyê jî komîte protestokirina sedyemîn salvegera Lozanê ew komîteke herêmî bû yani ya Lozanê bû ema nêzê salekê jî na 24 Mê jî işte ew wek îlan jî çêkirin 56 tevgerê Kurd yê Kurdistanê yê Ewropayê hemû çar aliyê cîhanê de û yê Kurdistanî tenê Kurd ne yê Kurdistanî jî mesela wek herekata Suryaniyê jî heye yê Asûriyê jî nav de heye yê Ermeniyê jî heye wan bu 56 tevgera li 24 Temmuzê îsal wan jî peymanekê kir wek sözekî yani roja konferansê dawî konferansê wana jî deklarasyona kirin ji bo sala tê yani aliyê dîplomatîk da jî bersiv wisa mesela aliyê dîplomatîk da hewl didin ku gava din mi got me bi Ewropî ra û kesê welatê desthilatdar ev peyam mor kirine em me gotiye veşartîk çêkir sed salê ber vê veşartîka mezin çêkir îro mirov çawa dikare ji vê şaştî vegere mesela dikarin rojava û başûr û taybetî mesela başûrê rojava jê axa Kurdistanê ku niha li azad wana bidin naskirin mesela rojava hevldanê tevgera pir jî hene û em dixwazin wek encameke somût bi dest xinî bi sala tê vesîleya sedyemîn em dixwazin ku Kurda bidin naskirin rojava wek ew asta navnetevî de wek welatekî serxweser û azad were naskirin ev mesela bana aliyê dîplomatîk in ama aliyê din de jî amadekariyê me jî wek komîte jî yê Kurdan jî yê kesê dinê ku wek bindest ku ew peyam zerer dayî wek Ermenî wek Asûrî wek Yunanî wana jî têkiliyê me hene
û taybetî mesela têkiliyê me alî dîplomatîk de şaredarî Lozanê re û kantona Lozan ev ke paytexta kantona Voyê. Têkiliyê me hem bi alî dîplomatîk bi şaredarî Lozanê re hene, hem bi kantonê re ne, hem jî yani asta bin berfira jî tevgerê Kurd e nîvo Ewropayî bi derdata Swîsrayî re alî dîplomatîk de bikardîne. Yani ez naxwazim di vir de ew bikim, belkû hevala ji xwe ew nekirine yani ev bername wan hîn diyar nekirine vê mebarê de ji bo ku bişopînin ser onlaynê jî ser înternetê jî bîst yekê mijdarê Qasîmê ji xwe rûpeleke jev ve ser taybetî ser peyama Lozanê bername jî dûr da çi xebat hene û çi bername hene temeşevanê re dikarin dûr da jî bişopînin ew bikin yani mêzeke. Ez Eval klasîk gran em komkiranekê bikin em peyamexê dawî ji bo roja aştiyê bidin em jî gran bixwazin bername xe êdin bînin dawiyê em niha ne wisa hevala çîdem em peyamê dawiyê Hevala me sevgî o persana bi ber sevîne piştra em hêdî bername xwe dawî bikinî erê gotinê we dawiyê çi ne em wana bigirinî piştra jî em hêdî bername dawî bikin. Kerem. ji xwe ve gotinek dawiyê mirov dikare ji bo yani peyamekê ew ne ji xwe mesaja min heye ama ya hemû tevgerê daxwaziya hemû Kurdan e ez vê mirov dikare bin ku Kurdistanê raşitî ji öcalan re azadî û vê peyamê dixwazim bên ku bi hemû temaşevanê ve re jî ji me re jî hêviya hemû Kurda ew e û ku hem ji bo yekemîn yani wîro roja yekê îlonê hem jî ji bo sala tê heta sala tê ji bo sedemîn salvegera Lozanê her Kurd çi bi dest wî de were her Kurdistanî tenê Kurd ne her Kurdistanî çi dest wan were ne mirov nikare bê ku tişt destê min wane ev biçûk e ev mezin e yek yani zarokek ji dikare kevrekî biçûk rake bi dest wî hatî kesê mezin û yek yetkiyê wan ez vê mezin alî ew ê dikim yetkiyê wan û kesê tiştê zêdetir dest wan tên yê polîtîka dikinî û yê mamoste û yê avokat yani mirov dikare her asta civakê de her kes dikare tiştekî bike û em li hev bidin ku bila rastî ji van saleka seferberî de heta sala têyî em ji xwe re ji dostara jî dijmana re jî bimînin ku Kurd hene Kurd tune nebûn wana xas Kurd nebikin û em ê bikin vesîleya azadiya Kurdistanê û Kurdan em heta sala te her kes çi dest wan ve tê vasa saleke rastî jî girîng e yani vê heta sala tê bîst û çarê Temmûzê her kes ciyê xwe de kujan taxê daye her kes mala xwe de vê mesajê bide derdorê xwe û çi dest ve were her kes vê bike belkû ev sala rastî jî ji bo hebûn û tunebûna Kurda pir girîng e heta wana nikarî Kurda tune bikin em dixwazin sala tê jî rastî jî aliyê dîplomatîk de aliyê êdî xebatê mezin bikin û Kurdistanê û Kurda rojava bidin nasî ji bo vê divîtiya me her kesî heye yani kes nebe ez nikarim tiştekî bikim her kes dikare mirov bixwaze her kes dikare pir tiştî bike silav rûyê êvar baş hemû ber Gelek spas Hacı Mehmet Bozdan nivîsiye duê jinê Kurdê Anatolya navîn belkî yekê îlonê nizanin lê aşîtî bi dil û can dixwazin rast e yani wek te gotî kî çi ji dest vete yani kevrekî çûk be jî heyne ew jî yani ji aşîtiyê re tiştekî pir mühim e paradigma Kurdî tiştek nivîsiye Anadolu'daki Kürt kadınları, Kürdistan'daki kadınların eylem ve etkinliklerine destek vermesi size ulaşabilir mi? Tiştkiven nivîsiye. Yani em dixwazin Necla jî gotinê xwe dawiyê bê eger tiştekî dixwaze bêje bê
Bê? Ez jî hevkirim Mehmet Bozdağ yani ez jî dibêm Kurdê Anatolian belkî yekî îlonê nizanin feqet aşitî û azadî her jinin dixwazin yani ji dil dixwazin ew rast e. Durust e ez hevkirim. Ez ji bo sevre tiştekî dawî bêm min ji bîr kir ez bêm îro Tirka dewletî Tirk mesela her kriz yani politik kriz, siyasi kriz bu Avrupa sevre örnek dimilin yani ırkçılık artıyor yani Avrupalılara karşı özellikle ve Batı ülkelerine karşı büyük bir ırkçılık büyütüyorlar yani kendi şeyleri arasında. Yani Kürtlere biraz destek versinler, biraz bir pozitif bir şey konuşulsa, şey olsa hemen orada Sevr Antlaşması'nı şey olarak büyük bir tehdit olarak görüyorlar ve halen öyle bir şeyin tekrar gerçekleşmesinden çok büyük bir korkuları var sanki. Ve bunu iç politikalarında her zaman kullanıyorlar. Hiçbir zaman da Avrupa'yı ya da Batı ülkelerini dürüst görmüyorlar yani. Özellikle Erdoğan bunu kendi politikasında çok kullanıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü yani belki biz Kürtler için büyük bir darbe oldu. Hani gerçekleşmedi ama Türkler de bunu büyük bir tehdit olarak görüyor ve her yeri gelince diyorlar. Rast. Pirseke din jî ye wan çêtin beyazî pirsê jî bixwînim. Heval nejde bibore. Pirseke din jî ye giring e jî bi rastî. Doğan Çetinkaya nivîsiye dibe Lozan Antlaşması'na ekli gizli maddeler veya anlaşma ekleri var mı? Varsa sonuçları ne olur? Dixwazî bi bersivînî Sevgi. Yani yekem kızanî yine ev va Pirtûkayê dest min de ez kiriyan alî bigirim wisa vî bigirim va Fransîya ma yani ye zimanê din vegera wê Tirkî jî wisa ye sed û çend sê madde ne tu maddeyek bi gizekî hatîn morkirin mîne ye yani yê orijinal jî ne va ji orijinal hatî verger ama orijinalê jî tê de tune ye yani wî alî de pir spekülasyon derdikeve rastî ji wana zanebûn derdixin yani tu tiştê wisa yani vê ez nabêm min lêkolîn ser çêkirî ama rastî ji yê zane awqat yê uluslararası hukuk xwandin jî va mijara zelal e tu tiştê gîzlî û bin dest kirî û wisa bên işte sed sal şeva derkeve nizam Türkiye petrol e xwazê petrol Türkiye Erdoğan Türkiye xwar 20 sal xelas wî çarşî dilê wî dixwaze petrol hebe hîn wê jî bahe yani ama nîne ye Rast e. Ama gelek komplo teorisi weng jî hene dibe işte ji ber ku ew zêdetir nefta petrola bora li Kurdistanê derdikevin piştî sed sala dixwazin wana derxin yani gelek teorî weng jî hene nizam çi qas rast çi qas deran çi qas yani millet xwe de tiştên wisa dibe ama tu maddeyê weng dizikî tune ne ji ber ku navbera îtilaf û îtifaq devleta de çêbû bû her tiştek jî zelal e te wek te gotî Pirtûkê de her tiştî nivîsîne tişt dizî tune yani. me gotem giran werin dawiye bernameyê xe em ê êdin giran xatirê xe ji temaşevanên hêjan bixwazin ne wisa hevala çî dem Belê me xwest peyama herî dayî dixwazin tiştên din ek olarak söylemek istediğim bir şey var mı Necla? Hevala Sevgi dixwazin tişkî din Kurtasî bêjin hê xerse em peyama ve dawî heynê em hêdî bigirinî bernama. Me wisa gotibû lê pirs hatin me dîsa dirêj kir. Ez dixwazim spas bikim biborin ji bo heyecana min. Tiştek nabe. Careke din înşallah me te dîsa bikinin nîvan hîn baştir çê bibin. Tiştên teknîkî jî çê dibin tiştên bêhazirî jî çê dibin normal e yani ew jî di bernama zindî de tiştên wisa dibin yani normal e
Sevgi tu dixwazi tişkibî em jî ji bo hatina te bo tevlîbûna te gelek spas dikinî. Cara duyemîn de em neşkenandî tu bir nîvana me dîsa spas sevgî me. اره Ez barim te kavetin zaten peyama xê danî da Dîsa pirs hatin me yani ji bo wê dirêj bû tengê. Gelek spas ji bo hatina te jî bo nasîna te jî em pir kêfxweş bûn. Jinên wek te wek Necla di diaspora da me temsîl dikine. Em bi serbilindî başekî hûn jî hene. Jinên Kurd ê Anatolya navîn Serida Leyla Güven gelek jinên me em pê serbilind hene. Hîn jî roj bi roj zêde dibine. Hêvîdarim di diaspora da hûne Kurdê Anatolya navîn Kurdê me hemiya bidin naskirin û bidin baş bidin temsîlkirin. Dîsa dibêjim em bi serbilindî tiştê herî dawî ez dixwazim bêjim îro yekê îlonê bû ji bo aşîtiyê tiştên pir bi qîmet hatin gotin, hatin parvekirin. Ez jî dixwazim bêjim cihekî teqîn hebe, gîrî hebe, qîrîn hebe, bombebaran hebe, kuştin hebe. Yani hetanî ewna bêdeng nebin, aşîtî li ser cîhanê çê nabe. Gerek ewna bêdeng bin, piştre ez bawerim li cîhanê aşîtiyê çê bibe. Yani ez dixwazim vana bêm herî dawî. Dîsa jî spas dikinî ji bo hatina we bi xatirê we heta bernameyekê din bimînin xêr xweşiyê da. Ez jî gotinê xwe bibêjim ere ez tevlê gotinê heval çîdemê hemê dibim rastî jî hîro mijareke giring bû nîvanê xwe spas dikinî jinê Kurd li ku derê jiyan dike li ku derê de jî li wê derê rastî jî yê aşitiyê bixwaze azadiyê bixwaze wek peyamek hatinê jî belkî yekî îlonê pir kes nizane jî ama her jinekê Kurd dibê aşitî û azadî. Spas bimînin dixweşî da hetanî bername. Zanim çend sol çûn çendem salveng vegerîn vî xewmamtî û birçî pir xûn jî çûtinatî. Zanim çend sol çûn çendem salveng vegerîn vî xewmamtî û birçî pir xûn jî çûtinatî. Bahar hat ber telliya hezî bendî warim li gund û bajara û serçîya aştî. Bahar hat ber telliya hezî bendî warim li gund û bajara